Bi beşdariya piraniya endaman Encûmena Xwecihî ya Şehîd Nisredîn Birhik li 40 Axa û Aliyan roja Şemiyê 30 Gulana 2020 civîna xwe ya normal li dar xist û hejmarek mijarên siyasî û rêxistinî gengeşe kirin. Li gorî rûpela Encûmena Xwecihî ya Şehîd Nisredîn Birhik li 40 Axa û Aliyan li ser Facebookê di destpêkê de li ser giyanê pakrewanên Kurd û Kurdistanê û li pêşiya wan de serkêşê pakrewanan Barzaniyê Nemir hate rawestandin. Piştre di civînê de xişteya kar ya civînê ku rewşên rêxistinî û siyasî li xwe digirt hatiye gengeşekirin û li ser berdewamiya li darxistina civînên şaxan û encûmenên gundan hate tekezkirin. Ji aliyê siyasî ve jî piranî rehetiya xwe ji danûstandinên yek helwêstkirina di navbera ENKS û PYD de diyar kirin û civînê tekez kir ku ENKS herdem helgirê aleya neteweyî ye û li gel yekrêzî û danûstandinan e, taybetî di vê qonaxa hestiyar de ku yekrêziya Kurdî tê xwestin, da ku rûbirûbûna rêgiriyê û metirsiyên li pêş deverên Kurdî were kirin û mafên gelê Kurd yê rewa li Kurdistana Sûriyê werine çespandin. Her wiha di civîna xwe de Encûmena Xwecihî ya Şehîd Nisredîn Birhik li 40 Axa û Aliyan rola Serok Mesûd Barzanî û Serokê Herêma Kurdistanê û Serokê Hikûmetê di piştevaniya berdewam de û hewlên ji bo xizmeta gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê bi bilind nirxandin. Di beşekî din de ji civînê rewşa jiyana rojane ya zehmet ya welatiyan li Kurdistana Sûriyê û Sûriyê bi giştî hate gotûbêjkirin û pêwîstiya danîna sînorekî û kontrolkirina bazirganan ji bazarên deverê re gengeşe kirin.